Sersala me Kurda li 13 mehê de ne. Li gorî salnemeyên berê, Kurd sersala xwe di 13 çileyê de pîroz dikirin. Taybet li gundan di rojên sersalê de gelek kevneşopî hebûn ku mirov dikare bêje êdî ew hemî hunda bûne, yek jê jî kosegerî bû. Her wiha gera li nav malan tomarkirina fêkî û kakilan bû. Lê bi jiyana bajaran ev çand jî li gund û bajarê Kurdan hunda bûye. Navenda Çand û Hunerê ya Dîcle û Feratê li Diyarbekirê ji bo vê keleporê zindî bike, her wiha bi rengê berê sersalê pîroz bike, bernameyek taybet li dar xist. Xort xwe bi kincê keçan, keç jî bi kincê xortan xwe girê dan û bi elbaneyan li kolana Mêrgahmedê dikan bi dikan geriyan, tiştanokan berav kirin. Gelek mirovên ku vê çandê nas dikirin kêfxweşiya xwe nîşan dan. Ev dîmen bala mirovên ku hatibûn bazarê jî dikişand. Paşê jî pîrozbahiya sersalê li avahiya navenda çand û hunerê ya Dîcle û Feratê dewam kir. Rêvebirê navendê Celal Ekîn behsa hin kevneşopiyan kir. Em bi çanda xwe li hemberê vê dagirkirinê em ê bisekinin, em disekinin, em hêvî dikin qirnê ku tornê me yê ku paş me re paş me re tên ew ê jî bi me ew ê jî ciyê ku ji me girtine ew jî dewam bikin. Bi dehan kes ji bo temaşeya bernameya sersalê hatibûn navenda hunerê. Ji min dibên Mihemedê Zazas ê ji dengbêjê Dîcle Firatê me. Ez eslê xwe Licî me û way bû 30 sal jî ez li Diyarbekir dijîm. Ev kultura me çend zû dayî ku ew ha nayê meşandin. Belê îro ku min dî ez gelek pê kêfxweş bûm. Ya çûm ser zaroktiya xwe, zaroktiya min hat bîra min. Dema em li gunda bûn, me li gunda çêdikir, me kose çêdikir, me yek pîr çêdikir, kal çêdikir, em diketine ber mala digeriyan. Ê me li deriya dixist, me digot serê salê binê salê Xwedê kurêk bide xwediyê malê. Me tiştê ku kom dikir, me tanî me li malekî wî tiştê xwe hemî me tanî malekî li wê malê me wî tiştê xwe çêdikir û me dixwar. Lê ev ya tiştekî herî girîng e ji bo me Kurda. Yanî sersala me way ku em ketine bajara û şeherê giran îdî ev sersal nehate pîrozkirin. Ez dengbêj Sidîqê Amedî ji min re dibêjin. Ev eslê xwe ji Pasûrê me. Vê gava du sal e hatine Amedê em li vê jiyan dikin. Ez 55 sal emrê min e. Ji zarotiya me de heta îro me va gelenekê me hebûn. Me wê zarotiya min wê çaxê hate bîra min. Gelekî tişkî xweş e, pîroz e, sersala qutlamî dikin bi erf adetê bab û kala bi adetê xwe qutlamî dikin tişkî xweş e. Hunermend Şîlan Dora jî anî ziman ji bo ku bi ciwanan vê keleporê bidine naskirin xwestine bernameyek taybet çêbikin. Çend demin demên dirêj in wek hûn dizanin çanda kosegelî, çanda pîrozbahiya sersala me Kurda êdî nayê pîrozkirin. Armanca me ew e ku em wekî sazî, wekî saziyên çand û hunerê, wekî hunermend bi eleqedar dibin. Em jî dixwazin xwedî li çanda xwe derkevin. Sebebê wê gelek hêla çand dixwaze bê jibîrkirin, gelek hatiye asîmîlekirin, gelek dixwazin nifşên nû vê çandê ji bîr bikin. Yani tekoşîna ku em hunermendên çand û hunerê re eleqedar dibin, em dixwazin vî bidin. Sersala we hemiyan pîroz be. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir. Ez dînim dînim.